olmadı, olamadı. Biryara Vekişînayî Partiyê ji ser masaya 6 partiyan wek topekê di siyaseta Tirkiyeyê deng veda. Meral Akşener sedema serekeya vekişîna xwe bi pêdagiriya serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu bo postê serokkomariyê ve girê da. Bang li serokên şaredariyên Stenbol û Enqerê jî kir ku ji bo berbijêriyê berpirsiyariyê werbigirin. Ankara'mız ve ülkemiz için 5 siyasi parti tek bir ismi dile getirerek Serokên 5 partiyên siyasî li ser berbijêriya Brêz Kiliçdaroğlu helwesta xwe eşkere kirin. Me jî derbarê du navan de nerîna xwe eşkere kir. Ew her du nav, Serokê Şaredariya Enqera Mansur Yavaş û Serokê Şaredariya Stenbolê Ekrem İmamoğlu bûn. Lê mixabin ev nerîna me jaliyê hevbeşên dinyên li ser masayê ve hat redkirin. Merhaba Kemal Bey. Meral Hanım'ın açıklamalarından... Kemal Kılıçdaroğlu jî çend xulekan piştî Akşener yekem helbesta xwe eşkere kir. Başlar yerine oturacak. Hiç merak etmeyin bütün Burada alabilirsin. Piştre jî bi vîdeoyekê bersiva seroka İYİ Partiyê da û amaje bi berfirehkirina hevpeymaniya partiya xwe da. Biz bu yola çıkarken hep Halil İbrahim sofrasından bahsettik. دما دەست بێریە کر مە هەردەم بەحسا سفرەیە خەلیل ئیبراهیم کرد ji ber ku me got divê em hemû rengên vî welatî vexwînin ser vê sifreyê an jî ev welat bi ser nakeve. Derbarê min de jî ez niha şûn de naguherim. Ez xelkê tînim bahev û ez ê li ser vê jî berdewam bim. Em dê bi her awayî Erdogan û makîneya wî ya propagandayê jî têk bibin. Pişt rast bin. Serokên şaredariyên Enqere û Stenbolê yên CHP jî li ser hesabên xwe yên medyaya civakî piştevaniya xwe bo Kılıçdaroğlu ragihandin. Mansur Yavaş got, me di daxuyaniyên xwe yên heta niha de diyar kiribû ku em ji derveyî îradeya serokê me giştî Brêz Kılıçdaroğlu tevnagerin. Em li ser heman xetê ne. Ekrem İmamoğlu jî ragihand wek kurê CHP û Serokê Şaredariya Tifaka Millet tu gumana min ji wê yekê nîne ku Brêz Kemal Kılıçdaroğlu ku li ser masaya Tifaqê Nûnertiya me dike û Tifaka Millet dêbê kêmbûn bi zêdebûn mezin bibin. Cîgirê serokê giştiyê AKP Hayatî Yazıcı jî daxuyaniyek balkêş da û got deriyê me bo her kesê vekiriye. Armanca me ew e ku em Tirkiyê berbi pêşve bibin. Dilê me bo her kesê vekiriye. Em li gel wê yekê ne ku kî destê xwe bide me, em destê wî bigirin. Mutabakat metni Masaya 6 partiyên opozisyonê ev zêdeyî salekê ye bi serkêşiya CHP ji bo bidawiyanîna desthilata 20 saliya AKP hatibû pêkanîn. Lê kêmtir ji du mehûnîv bomana hilbijartinan vekişîna duyem partiya herî mezin ji wê hevahengiyê Rojeva Siyasiya Tirkiyê ser û bin kir. Nihabeyî Meral Akşener çav li encamên civîna îroya serokên 5 partiyên opozisyonê ye. Ferdî Sak, Rûdaw.